Di jiyana mirov de hest çi qasî bi bandore? Çima pêwîstî bi polîtîkkirina hestan heye? Belê guhdarên delal, em ê di vê bernameya xwe de pênaseya hest û heman demê de rêxistinkkirina hestan li ser jiyana mirov bandorê wê bigirin dest. Bernameya me dest pê dike. Hest di zimanê Kurdî de tê wateya pêhesandin. Pêhesandin di hemû zindiyan de bibihîstin, bihîngirtin, dîtin, destlêdanê pêk tê. Zindî bi van taybetmendiyan dikevin ferqa hestên xwe. Di nav zindiyan de mirov hem milê xerîze û hest, hem jî milê fikir û mêjî de zêdetir pêşketiye. Mêjiyê mirov di nava hevsengiyek de kar bike, wê demê dikare her milî de xwe kontrol bike. Hestên me di heman demê de cîhana me ya ruhî ye. Dînamîkên herî bingehîn yên pêşketina gava yekem, dîroka civakî ne û cîhana me ya ruhî destnîşan dikin. Em cara yekem gerdûnê hebûna xwe ya civakî û kesayetê di destpêkê de bi hîs, sezgî û hestên xwe tê digihîjin. Hestên me tune bin, em ê bibin hebûnên ker û lal di gerdûnê de. Em nikarin hebûna xwe bi wate bikin û bi nav bikin. Em bi carekê re dikarin gelek hestên însanan bixin rêzê û bibêjin. Wek dilşewtandin, aîdiyet, bêxemî, acizî û bêzarî, fikar, xof, tirs, wêrekî, diltengî, hestên dê û bavtiyê, hestên olî, evînî, hestên welatparêzî, hestên serkeftinê û gelek hestên dîtir. Em dikarin li ser vê lîsteyê navê gelek hestan zêde bikin. Di çanda her civakê de pênase û navê hestan tê guhertin. Di nava xweseriya hemû çandên gelan de hestên ku bê sînor tên guhertin û pêşketin tê dîtin. Lê hemû jî ne tenê aliyê dil û ruhiyê însan, di asta tesîrkirina fikir û vîna însan de ne jî. Ji ber vê sedemê ketina ferqa hestên xwe, bi navkirina wan, ew pêşxistin, veguhertin, bihêzkirin, birêxistinkirin di avakirina însanê azad de heya radeya dawiyê giring e. Em çi qasî hestên didin der, em çi qas hestên xwe ji xwe dûr dixin û ji wan biyanî dibin û çima. Hestiyarbûyîn jiyana mirovan bandor dike. Gelek car jin, gelên bindest, gelên rojhilata navîn bi hestiyarbûyînê tên tawanbar kirin. Ev wek kêmanî, bêaqilbûyîn tê destgirtin. Lê van salên dawî, rexneyên ku li ser aqilê mêr, aqilê zanistan navend Ewropa tê kirin, mijara hestan xist rojeva zanistê û zanyaran. Tê payîn ku aqilê ku hestan berçav nagire, vana diçewîsîne, rastiyan nikare bibîne. Ji bo wê jî polîtîkkirina hestan dikeve rojevê. Lê divê hest û polîtîka jî rast werin pênase kirin, ji ber ku polîtîka jî di nava civakê û însanan de tê meşandin. Têkiliyên civakî bi fikir, nîqaş heman demê bi hestan re girêdayî ye. Hunera polîtîkayê jî bi pêhesînên dil, rih û fikrê pêkane. Di destpêkê de divê fêrbûyînên malbatî, civakî ku hebûnê diyar dikin werin naskirin. Kîjan hest bi çi awayî çêdibin? Sedem û çavkaniya wan çi ye? Ev hesta xwe çawa didin der? Divê em van pirsan ji xwe bikin. Di dema herî dirêjiya însanbûyînê de hest ji bo domandina jiyanê û avakirina têkiliyên civakî bûne. Lê bi avabûyîna deselatdarî, hestên cuda jî avabûn. Gel û civakên bindest, çîna bindest, an jî weke zayendek bindest, li ser hestê jinan bandorên koletiyê gelekin. Ji ber vê sedemê, tirs, xemgînî, bêçaretî zêdetir derdkevin pêş. Hestên ku cesaretê, tolgirtinê, têkoşîndayînê, xwe bawerbûyînê ava dikin, hatine şkênandin. Gelek car, hersên xwe ne li hember dijmin an jî deselatdaran, li hember xwe an jî yên ji xwe lawastir bikaranîn derdkeve holê. Ev hestên koletiyê ne. Hestên koletiyê hêza jiyanê kêm dike, xetmandinê ava dike, derdora xwe neyînî bandor dike. Hestên azadiyê
جوش، کلجان و انرژیا پوزیتیف آواد که. تکیلین جواکی به هستان پیشت کهون. مروف چی قصد فرق وان دبه وان پرورده بکه خو باشتر ناست که. هستن خو پیناسه کرن و پولیتیک کرن مجاره کی جیانیه. پولیتیکا چواکو کار هر باش دیتن و پیکانینه هر تم جی لگوروه دکارن تشبگرن. هستن کو کار باش بده کرن برتک و هلوستن جهده بده در هستن پولیتیکن. ربر آپو دبیجه کو هستن بنگهین کو من لسر پیان دگرن هستن منین ولاتن هستن جواکنه حتی هستن من یجنانه جبر کو گریدانن من گلک بهزن از برخودان خواه برخستن کرن خواه و حتی تاکتیکن خوین روزانه پیشتخم چما جبر کو گریداینا من بجیان را بهزه حسکریه من پرن ین به من را گریدایی پرن ین دخوازن از جیان بکم پرن از جی به آوایک ترسناک لبرخواد دم خواه به ترسناکی برخستن دکم هگر هون باله بدنه به حسانی ونداناکم جبوی چوا جیان کرنه هگر برسبگ و وها هبه و دمه بفکرن ماهونه چوا نکاربن وی ولاتی نکن ولات رزگاریه خوشک هستن کو جواکی دبن همان دمه ده برخستن به پولیتیکا تفدگره جبر و ام دکارم بیجن کو هستن هری خوشک هستن جواکینه دوی واته ده یه هری زیده جی پیوستی هیه کو جن لسر هستن پولیتیک لهوربوین بگن جبر هستن جن پیوسته به آزادی را گریدان بوین آوه هبه گروسانه به جن نکاره قادا آزادی ده گاون راست باویجن همان دمه یه نکاربن خو بپارزن لگور و چارچوه مجاره هستن پولیتیک دروژه و خباتن جنولوژیه ده جهدگره لسروه لکولین، آنالیز و ریباس چنه امیوان مجارن لأندام اکادمیا جنولوژی زوزان سیما گهدار بکن. ام دزانن لسر هستان وان سالن داوی نقاش و yani لکولین هاتنه کرن هنیکی مذکرنه کی جدا آواکر بری هر تم جن دهاتن سوجدار کرن جبر کو هستیار دفکرن جبویجی بریارن اساسی سیاسی دا بریارن اساسی جیانی دا و که عقل جنان کم دهات شروع کرن لیوان لکولین شروعین کل سر هستان جی هاتن کرن دادن نشاندن که اساستا گر هست نبن بریارن راست خلقکار جیانی جی جی خدا نایدانین جبر و سدمه ادی yani politik kırına hestan aliye jinan da beri ve tişteki yani hest bu kadar aliye jinan da ve tişteki neyeni bu le haliyen ne usaya yani haliyen nerinin kuliser zekaya analitik hani ki hat kulubandın em dizanın ku jin her daim aliye hestan da ere hestiyar bugün hestiyar fikrandına jinan heye perskrek nine ama perskreka esası هستن جنان بنداگر کریه که دا حتیه تشگرتن یعنی تشگرتن هستن جنان دا داگر کری باندورا خود چیده که جبویشی هستن هست کرنه هستن عشق شاندنه هستن ام بیجن جور به جور جبو جنان دبه سدن که جن نکاربن اراده خو آزادی خو درخینن هوله گلکچر yani جن جبر هست کرنه لدانه را تحمل دکن جن جبر هسکرنه که دوان جوان تدزین که دوان yani تش شغلاندن وینارا بدن دیمینن gelekçer jin demek her sefer dedin nişandan tavanbariye ki ser jinan te çekirin ku yani ev bakıl nine ya ji ev dine ya ji bu avayten tavanbar kirin ji bu ji politik kirina hestan ji bu jinan pır gringe ku hestevan lehember van erişana lehember van dagır kirinana verin guhertin yani hestexe vana nebin revşeki koletiye hestevan van bidin azadiye yani her sevan heza tekoşine vana da avabike heskirina van bi pivan be çe hez bikin çe hez nekin bir yari xa gori vina bidin
car belki hinek tiştan hinek kesan hez nekin. Belki lehember hinek kesan her sijan bikin. Yani her sehaya esası lehember xanebe. Yani ve gelek mijar heneku jibo jinan politik kırına hestan yekçi rebazı ki xo azat kırıneye. Politik kırına hestan gelek mijara nafxoda dehevine. Esas da هنیکی مجرد خابون و خناس کردن راجی گریده. یعنی امدام کو قلا هستان دکن، فکران دکن، غریزیان دکن. یعنی مجیه مده امدزانن کو یعنی وان هر ستشتان فهم کردن اما جهانی دادن آوا کردن. یعنی غریزی مجی، هستن مجی، فکرن مجی دما کو به هفر دشخولن و دما کو هفدو تمام دکن. Ve deme emdizanın yani dünyayı da derdorama da çedive o hem berbina çıbıkın bir yareka encamen daneheven bana da pektinin. Jibo möjiye insan yani mesela möjiye zindiyedin jerva berb jorva düşükle yani gerize hast o yani ona da akıl tüneye insan da her dumul cihene insan da möjiye insan hem jerva berb jorva yani gerize hast o fikir hem ji fikir hast o gerize yani dumulan da düşükle. Jibo möjiye despeki esasta mirov yani wan hestexe hinekî lêpirsîn bike. Yani çima ez niha wisa hîs dikim? Ez çima niha aciz bûm? Çavkaniya vê hezkirina min çi ye? Ew tiştê ku ez hez dikim yani kêrî vî tiştî te yan nay. Tiştê ku ez hêrs bûm, hêrsa min hêrsekî rast e ne rast e. Yani destpêkê ew bandorên hestiyarî ku li ser me çê dibe gerek em bi lêpirsînekî de derbas bikin. Ya duyemîn gerek em yani pîvanê van diyar bikin. Rastî jî hezkirina me zêde ye yan kêm e? Hêrsa me zêde ye yan kêm e? Êşa ku em dikişînin kêm e yan zêde ye? Ji ber ku gelek car hestên me yan em bêhestin yani pir bêhesandinê me çênabin. Car jî hestê me pir dijwar in weke teqînekî derdikevin. Yani ya duyemîn jî gerek mirov pîvanê hestê xwe bide diyar kirin ya seyemîn jî em hestê xwe çawa didin der. Yani kesekî dema ku em bêjin hêrs bû dikare yekî jî bikuje ama dema ku hêrs bû vê hêrsa xwe dikare rixistinekî jî ava bike. Vê hêrsa xwe dikaribe bi şeklekî cuda jî yani hestê me bi me çi dide kirin. Em bi wan hestan bertekên çawa didin nîşandan. Li ser vana lêpirsînekî hebe. Lê van lêpirsînana yê esasî jî gerek li ser civakbûyînê werin rûnişkandin. Yani hestên takekesî çi qas bi civakbûyînê ra bir em bêjin peywendiyê însanan ra tê dewlemend kirin ve deme derbarê hestê xwe de jî em daha zêdetir xwedî agahî dibin. Ji ber ku derdora me dikare me rexne bike ji me re bêje ku ew hêrsa te pir zêde bû yan jî ew hêrsa te şaş e ew hezkirina te şaş e. Ji ber wê jî politikirina hestan niha gelek car yani vîna kapitalizm jî bi kar tîne weke sank dibêje xwe li hestên negatif hestên yani evî yê nexweş xwe dûrxînin. Esas da vana tiştekî şaş in yani hestên nexweş û hestên baş tunene. Hest hemû encamê bandorbûyînekî de bertekên ku derdikevin. Yani hestên baş û hestên xirab tune ye. Niha hezkirin kêfxweşî însanekî pêşiya te rewşekî xirab jiyan bike tu kêfxweş bî ew hestekî xirab e. Kêfxweşî mirov dikare bibêje vê demê her tim erenî ye. Yani neyenî û erenîbûyîna hestan gorî ciyê xwe û gorî pîvanê xwe û gorî bertekê te tê diyar kirin. Ji bo wê jî hestê xwe kontrol kirin, xistina bin zext, hestê xwe işte li hev du cuda kirin, nêrînên gelek şaşin. Çi qas hest bin bingehekî civakî tê rûnişkandin, ev hestana daha zêde dikarin werin sererast kirin. Îro pirsgirêka esasî ev e. Yani hest gelek sînor, gelek yani desthilatariya ku li ser me dibe sedem ku hestê me werin berovajî kirin, hestê xwe em jî nas nekin. Ya jî em hestê xwe nikaribin derxînin. Yani hêrsa xwe li hember dijmin ji bo tu dernexînî dijmin te digire davêje hepsê. Yani jî ji bo hezkirina xwe nirxê xwe tu ji bo nedî nîşandan jî heman tişt tên diyar kirin. Yani hestê xwe heman demê encamê tekoşînekî de
heste xwe rebazê xwe dayîna der diyar kirin jî yek lingekî esasî yê politikirina hestan e. Yani em dikarin bêjin ku bi giştî politikirina hestan hinekî xwenaskirin û xwedî şexsiyet bûyînê re jî girêdayî ye. Yani em çiqas bi îrade bin, em hestê xwe çiqas yani li hember desthilatdaran jî li hember derdorên me tiştekî me sînor dikin, hestê me bereva jî dikin, çiqas li hember wana em îrade bidin nîşandan, ew dem hestê me dikare polîtîk bibe. İrade û şexsiyet qezançkirin jî bi hev dû re girêdaye. Ji bo wê jî bi giştî mirov dikare bêje ku ji bo hestê xwe polîtîk kirin gava esasî xwebûn e, xwenaskirin e. Çiqas em xwenas bikin û hestê xwe fikrê xwe bikaribin bi şeklekî azad bidin der, ew qas hestê me dikare were polîtîk kirin. Hinekî tiştê ku me gava dînî got ji bo wan re jî girêdayî ye, yani ciyê ku herî zêde jin bêparastin tê hiştin jî hestê wan e. Yani ew hîn zarokatî da me re tê fêr kirin. Rastî jî dema ku li ser vê mijarê em lêkolîn dikin wana dibînin, yani hîn zarokatî da hinek hestên encamê birdoziya zayenperestî li ser me hatine ferz kirin heye. Mesela gelek car li ser jinan hîn piçûkê, hîn zarokê yani tê fêr kirin ku aliyê derdora xwe da were ecibandin. Dema ku nehat ecibandin weke hebûna xwe tu nedihesibîne. Yani ji bo tu cavê hinekan da werî hes kirin, gelek car tu tavîz şexsiyeta xwe de didî. û heman demê hinek hestenê ku jinan re wek hatine qedexe kirin. Yani bertekê xwe nîşan dayîn, hêrsa xwe dayîna der. Yani hestên ku li ser jinan hatine barkirin, piranî êş e, piranî xemgînî ye. Hatta aliyê çandî û dîrokî da jî wisa ye, yani em dizanin ku dema ku yek mir zilam zedetir tê hêvî kirin ku jin şîn girêdin, jin bigîrên. Yani êş para jinan e, lê kêfxweşî para zilaman e. Şerm para jinan e, lê serbilindî para zilaman e. Yani mesela hinek hest hîn zarokatî da aliyê çandî, aliyê zayenperestî li ser me tên ferz kirin. Yani mînaka wê yek jî şerm e. Yani gelek car nirxên zayenperestî bi gotina ma tu şerm nake, ma tu ji xwe şerm bike. Yani bi van gotinana serê me da tê rûnişkandin. Ji ber wê jî yani yek jî bêparastinmayîna jinan van hestên zayenperest ku bi bandora zayenperestî li serê me de hatine çandin gelek tiştan da me bêparastin değiline. Yani ji ber şermê nêrîna xwe nedayîna der, me bêparastin değiline. Ji ber ku ciyekî de ger nêrîna me tê da nebe li ser me biryar werin girtin. Ew bi navê ku gotin e, gotinekî dibêjin işte ma tu keçî, tu naxive, tu şerm e, ayb e. Yani bi vê hestê tê şerm tê rûnişkandin ku tu çiqas bedeng bê, ew qas tu jinekî başî. Yan jî ji bo heskirinê jî, yani hestê ku herî zêde jinan bêparastin değiline heskirin e. Yani bi navê heskirinê, yani gelek car hîn ev jî malbatê da dest pê dike. Dîsa malbat dema ku hinek sînoran datîne dibêje keç em ji bo em te hez dikin, ji bo parastina te em vî tiştî dikin. Ji bo parastina te ji tera sînoran datîne. Ji ber parastina te gelek tiştan li ser te ferz dike, li ser te yani wan tiştê ku kiriye bi navê hezkirinê zaten bêje ku ez bi zorê dikim, hember wê bertekê te çêbe. Yan jî herî zêde jî aliyê evîndarî da em vî tiştî dibînin. Yani bi navê ku yani gelek car em dizanin berî ew kuştinên jinan aliyê hevşînê wan da dema hezkiriye wan da dihat çêkirin, berî wan kuştinan re digotin yani kuştinê cerîmetê hezkirinê. Baş e ku bi encama têkoşîna jinan da ew tişt hat qulubandin, hat guhertin. Niha kes van kuştinên re nabêjî cerîmetên cinayeten hezkirinê. Dibêjin yani qirkirina jinan. Çima ji ber ku li wê derê hezkirin tune, jinekî dike mülkê xwe, ew mülk dema ku dest wî diçe, li hember vîna bi xwe vê mülkê li ortê radike. Dibêje ya min e ya jî li ortê ez rakim. Niha navê wê çawa dibe hezkirin? Lê gelek car ew tiştana naydîtin. Dîsa encamê têkoşîna jinan da niha yani dagirkirina hestan wek sûcekî êdî hukûkî cihatiye qabûl kirin. Dagirkirina hestan bi çavayî tê çêkirin, mesela tu her tim xwe sucdar his bikî, tu her tim ji xwe şerm bikî, tu yani
işte bina ve fedakartî, bina ve hezkirinê hatta li vê derê gelek car nav milletê me de jî tê ew kirin dibêjî ku tu bihemilîne, yani tu tahammül bike. Yani vana hemû encamên bêparastinmayîna jinan da çê dibe. Tu dema ku xwe sûcdar hîs bike, tu dema ku şerm bike, tu dema ku bi navê hezkirinê de tiştê ku tê serê te tu bifikirî ku ger ez vîna bikim ez nayêm hezkirin. Vana hemû em dibînin ku me bêparastin değîline. Ji ber vê jî dema ku tu vê perdeya sexte ku li ser hestê me wek dagirkeriya hatiye çêkirin tu wîna radike, jin dikevin ferqa hêza xwe. Dikevin ferqa hêza xwe û hêza xwe ya têkoşînê derdixînin der, wê demê hestên cuda tê jiyan kirin. Wê demê berxanedayîn wek şermeke. Wê demê hezkirina ku bê pîvane hezkirina ku te dibe koletiyê, tu wê hezkirinê dikarî bawê jî zibale. Ya jî hêrsa xwe hember xwe ne, hember yê ku wan tiştana kesê ku ew tiştana anîne ser te, tu hember wana dikarî bikarbînî. Yani em dema ku hestê xwe polîtîk dikin, esas da em heman demê xwe bi çêk û silah dikin li hember zayenperestî, baviksalarî ku hember dagirkerî ku tu bikarîbî têkoşînê bide diyar kirin. Rastî encama têkoşîna me ya çend salan da mirov vî tiştî dibîne. Yani êdî hestên me yê serbilindiyê, hestê me yê şermê, hestê me yê hezkirinê bingehekî civakî û bingehekî ser azadiya jinê û azadiya welat hatine rûnişkandin. Yani bi hestê xwe polîtîk kirin em dibînin ku astekî parastinê yê bilind yê jinan me civaka xwe da dayava kir. Bi qasî mezinkirina hestan ew polîtîkkirin jî giringiyeke jiyanî ye. Em hêvî dikin ku ev giringî her roja derbas dibe kûrtir were fêmkirin. Çavkaniyên însan yên bingehîn polîtîkkirina hêza hest û fikr e. Em hêvîdarin ku xemgînî, hêrs, hezkirin û tirsên vê bibin çavkaniya azadiya civakî. Çavkaniya hestan li ser nirxên mezin dibin, ev hest bibin bingeha jiyan, çalakî û hunera mezin. Em bi vê awayî dibêjin di nava başbûyîn û xweşikbûyînê de bimînin.